Belê temaşevanên hêja ji ber gotûbêjiyek bêtir li ser dawîn pêşhatên Rojhilatê Çemê Firatê bi taybetî herêma Cezîrê û Kobanî ya ku niha jî metirsî gelekî lê heye bi rêya Skypê me mêvandariya şirovekarê siyasî Xalid Kemal Derwîş kiriye. Dema te baş be birêz. Dema te baş serçava. Ez ê dest pê kim te re niha jî gelek metirsî li ser Rojhilatê Çemê Firatê heye bi taybetî herêma Cezîrê û Kobanî. Gelo pêwîst e PYD'ê çi bike da ku ev metirsî li ser herêma Cezîrê û Kobanî nemîne? Êvara we bixêr. Tê xwestin ji PYD'ê niha ku tişta niha çêdibe bi heqê Rojhilata ya Çema Firatê tê xwestin ji PYD'ê ku vegerê miletê xwe reqim yek yanî ew meselê ku ev mentiqa henê ev dera devera ya kurdî ya Kurdistana Rojava xistî destê xwe de û ew wek partîkî tinê dixwazê hukm bike kes şirîkê wî tune bin. Ev ev nêrîn yanî her dem isbat kir ku şaş e. Jê tê xwestin vegerê miletê xwe, kesê dî miletê xwe, yê ku ne wek wa difikire, yê wek wa yê yê hişê wa ne wek hişê wa ye. Fe ev mesela tinê go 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 rêk heye, ev rê tinê pêşiya PYD'ê heye go bikar bê pêşiya ev tehdîdatê Tirkî yan metirsiyê bi heqê wa çêdibe. Baş e mamoste ta çi radeyekê em karin bêjin ev gefên Tirkiya li ser erdê werine cîbicîkirin bibin rastî? Wila ew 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 meselê go Tirkiya yanî ew ez di qenaetê min de ew sînaryoyê yê li tiştê li çêbî li devera Efrînê ew tişt ne eynî mesele wê li cem me yanî tê xwestin û ne wek belkî nefsê sînaryo çêbê ew sînaryo zehmet e çêbê ji ber Li wê de Emrîkan ti carî jî negotine em ê meselen ew mentîqa mentîqa nifûzê me ye. Em ê niha mesela aliyê Firatê û bi aliyê Rojava Firatê Rojhilatê Firat ev mentîqa wek Sûriya tiştê çêbî tê de teqsîmatê Sûrî çêbî dibêjinê menatiq nifûz ji Emrîka re ye. Ji ber welê Emrîka wê rehetiyê, wê hesaniyê nahêlê ev mesele ku Tirkiya tehdîdatê xwe, tiştê xwe bibê serî heta talî. Lê ne mana wê ino wê pişta quwatê Qesed bigire yan PYD bigire dijê Tirkiya. Tirkiya helîfkî kevn e, stratîcî ye ji Emrîka re û mişkile mezin ino Di nav PYD'ê de û Emrîkana de jî ti tîfaqek siyasî tune yanî bes ema şixulkî eskerî ye tê qetandin piştî ew şixul xilas bê yanî ev mişkila mezin e ya ku nav eleqa PYD'ê û Emrîkana ti demane tune yanî sedê sed lê wekî yanî ji ber Emrîkan naxwazin ew ew mesele jî ji ber derbaskirina Tirkiye yan tehdîdatê we herin serî Tevlîvîk gelek mezin e, yanî ne ew rehetiya ku cê şika eskereke wê derbas bê û mentiqa bi xwe re bibê, yanî ew ew ne bi wî sênaryoyê welê tê teswîrkirin. Lê ji PYD'ê tê xwestin ku rê vekê ji kesên dî re ku ew jî bibin şirîkê vê mentiqê, ji ber ew hincet ji destê Tirkiye nemînê ku ev mentiqa destê PYD'ê de ye Û Tirkiye qebûl nake, yanî niha jî û siba jî wê qebûl neke ku PYD ev mentiqe destê wê de bê û ew ser hidûdê Tirkiye tişta bixwazê bike. Baş e mamoste li gorî şiroveyên te eger heye em bêjin peywendiyên PYD'ê ji pkk werne veqetandin bi yekcar nema PYD'ê em bêjin fermanê xwe wê ji pkk wergire. Ev ev mesele ji xwe niha tê gotin gelkî. Belkî ev tiştê ev Emrîkana dixwest vê namê jî rê kin. Ew du rengî, rengî ji ji PYD'ê re reqim yek ji wa re bî got divê hûn xwe ji pkk qut kin bibin wekî partîkî Sûrî, Kurdê Sûriya re. Ev mesela henê ew mesela her sê qiyadatê pkk ku xistin di qaîmekî de û dawa henî wek ew caîzekî peren ew kirin melyonê dolara ji bo girtina ew pitir mesacik bî namek bî ji PYD'ê re bî ino hûn divê hûn xwe ji resmî bê siyasî bê hûn xwe ji pkk qut kin. Tevlî ku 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 mesûlînê Emrîkana eşkere gotin em nabînin ino. Pkk wek pkk, PYD partîkî îrhabî ye li Sûriya de. Lê ne mana wê wê ev çîrok bimîne heta talî û PYD îtîmad bike ser va tişta. Divê PYD reqem yek divê PYD karê ser erdê bike, ew karê ser erdê pêşiya rastî be yanî ne şixulê daxwazek û û nameke, beyaneke. Divê karkî ser erdê bike ku isbat bike ino hizbkî kurdê Sûriya ye di di kar dike di bes di vê cografiya henê de girêdanê wê parçên dî di tun in. Baş e ji ber çi em bêjin hevkêşa herêma Cezîrê û Kobanî roj bi roj aloztir û zehmetir dibe li gorî şiroveyên te? Ji ber tecrîbe isbat kir yanî wextê tu di mentiqekî de bî tu bi ew mentiqe tu bêxî destê xwe de tu keskî şirîk ji xwe re qebûl nekî tu venegerî keskî jî yanî bi mana ino qerara partîkî hukum dike ev ne ne yanî bi ser nakevê li hemî derî bi ser nakevê. Kesên dî ne wek te hene ew jî dijîn wê dê. Kesên dî hene ew jî heqê we heye, mavê we hene, partiyê we hene, partiyên kevn in, wicûda we heye. Xelkên dî, miletên dî hene jî li wê dê. Ew miletê henê tê ser hemiya re biqevîzî û bêjî bes ez ê ecinda partiya xwe divê ew herê serî. Ev eqlî nema di vî zemanî de dimeşê yanî Çi kes bifikire bi vî rengî? Ji ber welê yanî roj bi roj isbat dike ev kesê ku bi vî rengî difikirin nikarin jî berdewam bikin di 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 siyaseta heta rojane de jî wê gelek kelemên zehmet werin pêşiya wa wê nikarin sere biqevêzin wê nikaribin xwe jê xilas kin Yanî ev ji ber îdaret naneçhê di hizbkî tinê de kesek dî tune bê bêje wa hûn şaş in yan hûn ev xelet çûne û ya ya muhim îdaratê ku ku wextê dom dikin û ew îdaratê ku bi rastî ji miletê xwe hatine întîxabkirin yanî ji ber welê tirs heye wê tiştê çêbê li wê de yanî. Baş e eger ev gefên Tirkiya bi nerastî werine cîbicîkirin êrîşî em Kobanî û herêma Cezîrê bike. Eger heye di nerîna te de ku Amerîka berevaniyê bike. Wila ew ew mesela Amerîka ku bêje no heta talî ew ti demanatê ew tin in ji ber PYD ti demanat bi Amerîkana ve girê nedaye. Îhtîmala mezin heye Go bikar bê ev mesele neçê serî, go PYD qebûl bikê wek pêşmergê roj ava ya muhim niha ew e, derbas bin ew jî wek terefik şirîkê wa ne bikevin wek PYD dibêjê divê werin bikevin di bin seha îdara me de û tişta me ava kirî. Ev rengê henê qebûl nakin yanî kesê Kesê terefê ku bawer yanî nikare niha her kes were bêje wila tu were bikeve bin îdara min de wê ji te re qebûl bike. Ji ber te îdara xwe ser nîrînkî siyasî, tewecuhkî siyasî, girêdanên siyasî kes nabe ew tişt ji terefê dî re qebûl nakin û xaseten wek Meclis Wetenî Kurdî wek yê ku ku mesela siyasî ya ku îşraf dikin ser Pêşmergê Rojava. Ji ber welê metlûb e ku Amerîkan jî fena bikaribin bêjin Tirkiye ino ev mentiqa ne weke hûn dibêjin destê partiya PYDê de ye ya ku Tirkî dibêjê cenahekî Sûrî ye ya pkk ye wek Tirkiya dibêjê divê PYD şirîkê xwe ji parçqetê dî Kurdê dî bike şirîk ji xwe re reqem yek Meclis-il Wetenî li Kurdî û û taybet Pêşmergê Rojava divê ew jî şirîkê hîmayeta mentiqa kurdî bin. Hingê gelek hincet, gelek destin, tiştin destê Tirkiye de namînê sebebek muqni ino wela ez ê derbas bim, ez ê wê mentiqê ji destê PYDê derxim. Baş e mamoste kengê wê pêşmerge derbasî Cezîrê bibin? Çi tê xwestin ta ku pêşmerge derbas bibin? Ev mişkile cana gelek yanî wek atifî bê wek ew bê gelek xort in hene gelek kes in hene dibêjin çima derbas nabin çima ev mesele girêdaye bi gelek tiştayê reqem yek divê tehalûfa duwelî yanî Emrîkan e divê ev di enca ecinda wa de bê ino derbas bin û karê wa ev tişt bê ji ber ev quwetê yê pêşmergê derbas bin Divê hîmayetî eleqel ji ezmana jî cewî ji ware hebê, hîmayetkî siyasî ji ware hebê, ew divê derbas bin. Yanî ew zirûfê derbaskirinê ku derbas bin û û ew quwatê mewcûd heger yê PYD bin heger yê Qesed bin nav va de şerik çêbê ev sebeb e ku heta niha negihaye merhele ku wek dibêjin nudûc yanî negihaye xwarina çêne wextê wê nehatiye ku derbas bê lê roj bi roj Roj bi roj nîzîk dibe ev roj û wê talî jî hela wehîd ev e yanî. Baş e dema ku Tirkiye niha jî derbasî herêma Cezîrê bibe, gelo wê çarenivîsa doza kurdî wê bi çi rengî be? Wila ew mesela ku Tirkiye derbasî Cezîrê bibe yanî Û çiqa yek welê meselen gazindî wî yan ne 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 bi siyasatê PYD'ê re bê ne pê re bê tiştkî gelkî ne baş e. Tirkiye wextê bixwesta mesela ji bo Kurda yanî taybet ji bo Kurda wê di devera xwe di mentiqa xwe de di Kurdistana ku ketiye di bin Parça Kurdistana Tirkiye yanî ew gerek li wê dê ji mişkilê xwe yê kurdî safî bikira. Ema ew û Tirkiye werê Kurdistana Sûriya wek dewleta tirkî yanî stratîciyen ne ti mafê kurda re ye. Ne ji xêra kurda re ye 100% û ebeden wê wê stratîciyen di roja dûr ve ne ji salihê kurda re ye. Em dîsa dibêjim Dikarin PYD wê riyê bigirin pêşiya pkk pêşiya Tirkiya ku şirîkê xwe yê dî, kurdê dî yê şirîkê xwe, Quwatê Rojava, derbasî Kurdistanê bin, wek quwatin biware bin. Çima tu qebûl dikî tu navê Qesed bê, Tu quwetin Siryanî bin an Erebî bin tu bêjî ev hemî bi hev re ne, tu çima quwetin dî Kurdî ne, tu wa qebûl nakî tenişta xwe wek quwetik dî Kurdî ne bin siha te de û bin seytara te de. Hela wehîd ev e ji ber vê mişkilê bê zû zû bê helkirin. Baş e mamoste, pirsa min a dawî jî ew e aliyên kurdî li Rojavayê Kurdistanê wê karibin gav nabêjin gav nabavêjin ji bo ji ber yekrêziya mala kurdî an wê karibin berjewendiyê xwe yê hizbî û kesayetî karibin ji bîr kin hewl bidin ku yekrêzî di navbera mala kurdî de çêbe. Zanî ev mişkilek eva hanê girêdaye bi hela dîmoqratî û istiqrarê. Yanî niha heta istiqrar tune û ti hisab tune û ti halek dîmoqratî tune, hemî kes dibêjê ez mewcûd im, hizba me heye û hevalê me hene û ew kesê me hene. Yanî ew mesela ku dibêjî yekîtiya kurda û bibin yek û divê di vê zehmetiyê re bi hev re derbas bin, tecaribê yê kurda yê berê isbat kiriye nikarin vî tiştî bikin. Ti nêt hala wehîd e, ti rengê wextê dîmokratîkî çêdibê, wextê întîxabatin çêdibin, wextê xelk dengê xwe bidin, wê hingê bixwe kesin ku gotkarin yanî xelk wa dane pêş, dane nedane pêş, di hala dîmokratî tinê yekîtîkî yanî wek kurdî çêdibê ser esasê quwetê heqîqî mewcûd. Ema niha di hala niha de tê çawa vê reqemê mezin vê wa bigihînî hev û tê wa bêjî wa wela ka em niha ser rêkî bin û ser şorkî bin û ser ser bi tîcehkî em bişuxlin. Ev zehmet e gelkî di vî halê niha de. Baş e, gelek spas bo şirovekarê siyasî Xalid Kemal Derwîş, gelek spas ku tu li gel me bûyî ser van şiroveyên te.